Û bi helkefta bîranîna koça dawiyê ya helbestvan Ehmed Arif dîdareke helbestê li Hewlêrê hate darxistin. Li Sentera Ala li Hewlêrê dîdareke xwendina helbestê hate darxistin ku tê de helbestên Ehmed Arif û Resûl Hemzatov bi wergera Kurdî ji aliyê Besam Mer'î û Dildarê Şeko ve hatin xwendin. Ehmed Unal Arif Hikmet helbestvanê Kurd bi zimanê Tirkî dahênana helbestan kir. Navbirî yekê Nîsana 1927 an li Amedê ji dayik bû. Ew ji ber helbestên xwe kete zîndanên Tirkiyê û êş û azar dîtin. Ehmed Arif di gelek govaran de kar kir. Hetanî sala 1955 an berhemên xwe belav dikirin lê piştre dest ji nivîsandinê berda heta roja duyê Hezîrana 1991ê ku koça xwe ya dawiyê kir. Dîwana Ehmed Arif ya bi ser navê Ji Kesera Te Min Piranga Kevnar kirin li ser destê wergirê Kurd Dildarê Şeko ji zimanê Kurdî hate wergerandin bo ser zimanê zimanê Tirkî bo zimanê Kurdî hatiye wergerandin. Mebesta me ew e yani helbestvanekî Kurd ku serê 23 sala koç kiriye û ciwantirîn helbest nivîsandine. Her çende bi zimanê Kurdî jî nivîsandine bes motîfên ku bi kar anîne hemî motîfên Kurdî ne. Yanî meriv dikare bi asanî bibêje evî însanê hanê yanî helbest mantiqê xwe yê Kurdî wergêraye zimanê Tirkî. Ew bi xwe însanekî sosyalîst bû lê hestê wî Hestî wî netewî jî hebû. Di helbestê wî de gelekî xweş xuya dike evan tiştana. Îro bîranîna helbestvanê navdar helkeftina koça wî ya dawî Ehmed Arif û herwiha Resûl Hemzatofê Daxistanî me îro bi bîr anîn. Çumanî rastî Resûl Hemzatof û Ehmed Arif ji ber ku meydana Hezkirina wa meydanekî hevbeş bû. Hezkirina wana ji welat re, hezkirina wana ji ji hemû nirxên mirovatî, ji ji welat, ji mirov û mirovatî ew ew tişt.